Zatî îro roja rojbûna Rêberê me ye. Em jî weke tevgera jin, hemû jinên saziyan em li vir kom bûne ji bona ku em daran ji bona rojbûna seroketî li baxçeyê seroketî em diçînin û em careke din xêrhatina hemû her kesê li vê derê dikin ku bi me re beşdarî çandiniya daran bûn ji bo çarî Nîsanê. Careke din em dibêjin bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe.